Em gel berêz Husên Sabrî, Rêveberê Rêxistina Pisoleya Xorakê li Dihûkê bi wekî rasta xwe dê gel me de bi berêz Husên gelek spas ku hîn gel me de ne. Inê hinceta hikûmeta Iraqê ew e kar li ser sîstemkirin yan jî bi elektronina vî sîstemî tête kirin asankariyên baş dê hebin lê rastî jî zirar û ziyan ber bi welatiyan ketîne. Eger ez behsa rêjeya zirar û ziyanan bikim çend in ew welatiyên ku zirar vê ketî Ne navên zarokên wan hatine tomarkirin ne jî evên hevjîniyê pêk tînin pusulaya wan heye. Spas bo bînerêt Kurdistan 24. Bi rastî ku sistemê pilêtê erzaqî sistemekê konkrîtî ye, yê kevn e, yê girêda ye, heta teqrîben ez şêm bêjime te 42 milyon heta 43 milyon hawelatiyêt Iraqê ye. Piştî mesela amara te'dadê diyar bû ku nifûsê Iraq 46 milyon teqrîben. Ji ber hindê heta nûke zarar nekeftiye tenê bi hawelatiyêt Kurdistanê bi hemî hawelatiyêt parêzgeha Iraq ku teqrîben heta nûke 3 milyon hawelatî han bêjin zarok nehatiye tomarkirin vî sistemî de. Eger e jî ku ev sisteme sistemekê rûtînî ye, ya kaxezî ye, ya kevn e, ji sala 1991 heta niho. Ev sisteme eslan hate çêkirin ku bo bes dabeşkirina xorak. Piştî hingî mesaîlê siyasî hatine di nav de ku mesaîlê hilbijartin, han mesaîlê amar, han piştgirî bo hemî fermangehên hikûmî wek cewazat, Anku îqame û ca pêwîst zanî ka her du hikûmeta li Bexda û Encûmenî Wezîran jî li herêm ku debît karek bête kirin ku ev sisteme bîte elektronî. Ev pêngave ev e teqrîben sala ku ne heyve ye hatiye karînan. Vêca ez dihokê bi nimûne wergirim. Elektronî yan jî karta ahên xwarinê şîna wereqa bi taybetî jî kaxeza pisoleya ahên xwarinê yanî wek def me dibêjinê wereqa erzaqê. Li dihokê êdî bi temamî kaxez wereqe nemaye kartin welatî bi taybetî jî hem ji bo wergirtina ahên xwarinê hem jî ji bo birêvebirina mameleyên hikûmî bi kar tînin yan jî hêşta jî beşek mayîne neçêkirîne. Sistemê elektronî li parêzgeha Duhok gel çar parêzgehê dî wek Kerkîk û Semawa û Necef û menteqa Kerix sistemeke elektronî ye bes ne girêdaye bi kartiyê nîştîmanî. Şnî biryareka dî ya ku dibêjin Wezareta Bazirganiyê li Bexda ku sistemênî girêdaye bi kartê nîştîmanî han ku bitaqa wetenî. Ji ber hindê me gelek xelkê heyîn ku kartê nîştîmanî nîne. Ev prosese careka dî bi rêka şerîkeka ku dibêjin ya cîhanî ya alemî Starlink ku ew di vî karî ket ku ew 45 han 46 milyon hawelatî Iraqî dihête girêdan bi sistemê kartê nîştîmanî gel kartê erzaqî. Temam. Yanî li Duhokê mebesta min jî ew e hemî karta erzaqî evên ku heyî dema ku zarokên wan şinî ji dayik bin. Çimkî li navçeyên din ev pirsgirêke heye. Navên wan otomatîkiyen têne tomarkirin bêyî ku pirsgirêkeke wan hebe. Eger hevjînî jî li Duhokê bête kirin karta xwe dirust dikin bêyî pirsgirêkek weke navçeyên din. Bo nimûne ev e Hewlêr e, Silêmanî ye, Helebce ye. Bi rastî ku me karê elektronî kir li parêzgeha Duhok berî teqrîben salek, 67 li sedê li xelkê Duhok kartê nîştîmanî hebû. Ne sedê sed. Ke hindek parêzgeh sedê sed wek parêzgeha Wasat ev e teqrîben mawê heftiyek ev prosese dest pê kir li parêzgeha Wasat ku her hawelatiyek kartê nîştîmanî hebît Ewilî dî çî te nav wî sistemê elektronî bi rêka mobayla li mal çi nîzamê iOS han nîzamê Android han eku dibêjin heta bi rêka Huawei dişêt li mal van kara biket. Her dîsa ez tekîdê li ser hindê bikim. Evên zarokên wan e. Yani bo nimûne karta niştîmanî hey pirsgirêk nîne. Te ber behsê hindê kir beriya salekê. 67 ji sedê karta niştîmanî hebûye. Lê nûke bi taybetî jî evên heyî yan jî evên hevjîniyê pêk tînin yan jî evê zarokê wan a şinî ji dayik bin. Bêyî pirsgirêk navê wan têne tomarkirin yan jî karta ahên xwarinê werdigirin li Duhokê? Nexêr, li hemî parêzgehên Iraqê nahêne tomarkirin heta sîstemê nî nehêt. Temam. Sîstemê nî jî ama eku dibêjin dîf ew exbarêt bo me ji Bexdayê hatîn ku heko min amaje pê kir, dest pê kir li parêzgeha Wasit ev e heftiyek e û ev têste dihête temîmkirin bo parêzgehê dî. Temam. Bo çi texîr bûye sîstem? Har vêrî pirsiyar ew e. Yanî mebesteka siyasî li pişt vê jî heye? Yanî çi zanyariyên we hene girêdayê parêzgehên din? Yan jî bo çi texîrî bûye? Bo çi karê dî hemî bi rê ve çûn, ev e salek û du heyv e, bo çi ew nehate encamdan ku dê wê bi tenê du heyv bîn? Ewan qenaet pê hebû ku mudde du heyva heta çar heyva ku hawelatiyêt Iraq hemî dibine xudanê kartiyê niştîmanî. Bes wek me dît weqeha li parêzgeha Duhok ku xelkê me ya Şêxan heta nuke sira bo wergirtina vê kartê niştîmanî hindek cara heşt heyva heta salek. Belê, gelek spas Berêz Husên Sebrî, Rêveber Rêxistina Pisûleya Xorakê li Duhokê, wekî rasta xwe digel me dabû. Gelek spas bû.